Temaşevanê ja mêvanekê mî hêja ye sebaretî vê pirsê Kato Sadullah ew li Washington germe. Kay Kato dema te baş be demekê me bi hev re rewş neşopandiye lê rewş germe pêwîst bû em ev şeve baxvîn ser. Tu dizanî jî Kay Kato êdî yeker em behsê çawatkiya derbaskirina birgehekê nava maddê 14 projeyasayê ku Bexda bawekê rastewxwe teamulê digel parêzgehekê bike yekê ji parêzgehên parêzgeha Herêma Kurdistanê. Kewate li gor çavdêran îtîbar heta întîfasqan ber ku siyasekê Iraqî ye Kurd jî nîne. Dibêje ve pîlangêriyeke jehirî ye li dijî Herêma Kurdistanê û dibêje jî mixabin aliyekî Kurdî dest di vê pîlangêriyê de heye. Tu çawa dê behsê vê pirsê kê gelo? Serekê silav kak Hekar bo te û bo hemî bînerên Kurdistan 24. Spas. Bi rastî kak Hekar wekî yanî gelek ca min ê gotî jî mewzû'ê vî bûcey ev e du sê roj e yanî ser hindek kanalê dî ez ê qise dikim berî du rojan min got û mewcûd e li qenatê Zagros min gotî dê hindek asteng kevine di mewzû'î de van du roja de û fi'len gava dî ew bî yanî welew evroke Fuad Hisênî gotî em pêk hatîn û piştî ku wextê hatî dengdanê ew tiştek dî diyar bî yanî wekî te gotî ev mada 14 wekî luxmekê bizabit bo hikûmeta Herêma Kurdistan hate deynadin û tebîî deng serdan çû borî û te heta madekî nedestûrî ye dê wextekî zor dirêj pê ve çit Federal, Mehkema Federalê, aya ew Mehkema Federalê jî tu zanî çend dijî Kurdistan û çend madde ziddê Kurdistanê di van du salê rabirdû de dijî Kurdistanê derêxistin. Yanî bi rastî ez ê tiştek dî bêjim ka kekar. Serekiyê muşkîle ev hizba yekêtî heker bîra bînera bêtin wextê Muqteda Sedrî û Partî û Sunna Ew tehalûfe pêk înadî tenha me dît, miletê Kurd dît, yekêtî çû dijî Kurda rawesta, dijî qerara hemî miletê Kurdistanê rawesta û çû li gel cemaeta layê dî. Û wextê evro ke ev pêkhatina ku Serokwezîran Kak Mesrûrê li gel Sûdanî pêk hatin û dabite êkemîn bûçe bo Herêma Kurdistanê, bi rastî yanî ku ev e 20 sal e Herêma Kurdistanê bûce kosa nedîtibî û da gelek yanî da Belê belê kay ka tu ewa cihê serince ew e. Tu dizanî jî komeke partiyên nû çêbûne li Kurdistanê hindekê ji wan e gotareke populîst ye dibe tecrûbe nebin lê yeketî derhavêj de xebata bi dehan sala ye. Bi hezaran şehîd bû vê axê dane, gelek caran ew ê bi xêrê keftin digel hikûmeta Iraqê têne ser esasê. Yanî bû vê gavê ku der encam hene, mafên Herêma Kurdistanê destûrî ne, hatîne tesbîtkirin, rêkeftinê siyasî li ser hatine kirin. Bû careka dî teamul tête kirin, Bexda bihêt hikmî li vê herêmê biket, parêzgeha biket, hêcet bû bête dan û hikûmeta herêmê muesesatên Herêma Kurdistanê biçûk û nadîde bigirît. Yanî ev pêşhata metirsîdar bû. Yekêtî miflis e noke. Yani eger em bibînîn ev hilbijardina parlamentarê Iraqê heta eweynî pitir yekêtî înadin. Hindek hizbê dî pitir deng înadin yekêtî. Ev rû em bibînîn an dê dijî herêmê bi xwe bit wekî me dît ji berî çend rojeka sera Parlemana Kurdistanê wan çi doxek dirust kiribû herêmê û dîsa ve çûn layekê xwe kêşan ji hikûmeta herêmê û hest kirin ku muşkîlat dirust bikin bo Herêma Kurdistanê. Nuqta esasî min divêt ez bêjim ku yekêtî evê yariyê dikitin dijî Herêma Kurdistanê, dijî miletê Kurd bi rastî zor xirab e û ne ku bes li gel Bexda harîkar e ku dijî Kurdistanê bikit ne li gel dewr û bera û li gel welatê wekî Amerîka zor dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê diaxivit û divêtin bi xwe cihekê dirûst bikit ku ev hilbijardinê Perlemana Kurdistanê heker hat û ev sala dumayîka vê salê bit zanitin ku çi bi dest ve naînitin. Mixabin, mixabin ser wek te gotî xwîna şehîda û vê mandabûniya vê miletî ku yanî em bibînin Perlemana Iraqê de yanî wekî dibêjin kirmê darê ne ji darê bit zewala darê nîne. Mixabin ku Belê kak yekêtî ka tu ev tu zanî ev rûket nav. hikûmeta hikûmeta aliyekê û ya şexsekê û ya malbatekê û ya deverekê nîne ve hikûmeta hikûmeta miletekê perîşanê qurbanîder e. Derencamê eve xwîna sedan hizar şehîdan e, revê ye, koçberbûnê ye. Hîç maleke vî welatî nemaye qurbanî nedabe. Eke em behsê parêzgeha Silêmaniyê bikin, dibe pişkaşêrî ji qurbanîdanê ber xelkê Silêmaniyê kev bît. Û derencamên hilbijartinan jî weko şer'iyeta cemawerî li 2007 û şûnda yeketî nekariye exlebiya Silêmaniyê bi dest bixe. Gelek caran nek yanî xet aliyên siyasî hebûne pitir wê deng jî bi dest xistine. Kewata gel û yanî ya şayiste ye ya şejî ye îrada xelkekê bi kurdayetiyê, bi welatparêziyê, bi qurbanîdanê, bi wekû pişkaşêrî bi dirustkirina vê ezmûnî tu biçî di çarçovê projeyasayê de dibe ev projeyasa bibîte binema bû yasayê navtoxazê êdî dibe bibite binema bû te'dîlkirina destûrî jî tu zanî şîa piranîne nav parlemanê Iraqê destekê kurda jî çapila bû bi qotît êdî her tiştekî dê bi serê xwe ken. Kewata tu vê çawa dibînî gelo ve ta çend metirsîdar e dûrî ji îrada gel e. Bila ji bîra me bîra me neçûye roja Kerkîkê 2018 çi kirin çi bi serê me înadin miletê Kurd înadin vî yekêtî bila ji bîra me neçit ew bîne sebeb baş ez ê pirsyarekê kim kê Helebçe kire parêzge ne eker ewî diya hewledana Kak Mesrûr Barzanî ba û Serok Barzanî ba Helebçe da bi te parêzge? Ev e hemî ev tişte yanî mixabin mixabin yanî bawer bike kak Hekar hindek hevalêt min biraderêt min zor birader in yê di lijna maliya Iraqê de hat vê perlemanê de berî çend rojeka peywendî bi min kirin yanî ku Min pisyarê ji wan kir, min gotê aye hîn boçî van madda îzafe dikin dijî Kurdistanê, hûn zanin Herêma Kurdistanê distûrî yen, yanî herêmeke serbixwe li hemî dinyayê, li hemî welata. Gotine min bi herfî yen. Ewan biradera gote min kak Kato her hîn bi xwe ne evan madda teslîmî me dikin û îzafe dikin û dibêjine me îzafe bikin. Eve cihê bedaxewe wekî dibêjin. Yanî wekî min gotî te agireke ji binê pê mirovî û eve nabitin. Ez peyama min bo Serokwezîranî Kak Mesrûr Barzanî vê zor agedar bit û nehêlit biboritin çunku evê tenê qet wenakin Herêma Kurdistanê pêş bikevitin û dê dimayikê zererê jî bînîn. Vêca vêt em rawestîn, heker tu serekiyê nerawestî li pêşiya vana, piştî hingê zor direng e, çunku ez dibînim ev madda henê, sibehî çi tiştek nakokiyek navbeyna herêmê û Bexda û maşallah me gelek nehezêt heyn, her wextekê diêt û eve siyaset e, Siyaset naçitin her car wekî mirovî bivêt, sibehî wekî me dîtî, tecruba Malikî me dît, tecruba Ebadî me dît, tecruba hemiya me dît. Kak ez ê pirseke din tişteke mebesta min e rehendeke mêjûyî rehendeke dîrokaniya Îraqa piştî 2003an behs kê. Li civata hukmî dema Kurd bi hev re bûn gelo rewş wisa bû? Yasayê demkî yê îdarekirina dewletê serdemê Cehferî gelo rewş wisa bû? Nivîsîna destûrî yanî gelo hikûmeta Iraqê an ku aliyên taybetî yên Şîe gelo razî bin ev hemû bende û madên destûrî bêne tesbîtkirin di berjewendiyê Kurdistanê de lê êk rêziya Kurdan bû ku hatine tesbîtkirin. Bi vê gavê jî eger Kurd xwe eger di zewala darê li darê neba gelo wê bi virşiya vê darê li binî bibirîn? Eger li nava parlemanê Iraqê jî. Nexêr kak Kak Hekar, ez 2003 ez ji endamek bîm, em li Mu'temera London, em hazir bîn, Mam Celal Xwedê jê razî bit, Serok Barzanî li gel me ev hemî muareze kom dikir û û hemî destê serokî dabî. Serok Barzanî wextê em zivrîne Bexda jî ewî li Otela Heyat hemî dizanin, bîra hemiya têtin. Evî hemî komit kirin û ev destûre hate deynadinê û Iraq ku bî dewletekî ku nûke xelkek disehkitê ku dewletekî federalî ye, demokrasî ye, destûrekê hey. Mixabin evroke çend kesek bên ku nizanin navê xwe binivîsin evroke dê êtin dijî te rawestitin û dê bêjin dê hemî tuhmeta bi Kurdistanê venin Ku Kurdistan nefta Basra dizit, rojekê dê bêjin Kurdistan neftê difiroşit bi xwe. Ê ev e hemî dawe. Werin neftê bifiroşin. Werin ew dê bikin bûca miletê me bidinê. Baş e. Kî ji Kurda yanî kî ji me heye dijî hawlatiyê xwe, dijî muwezifê xwe ku bûçê wî neditê? Yanî ewana dibêtin vê madê zêde kin ku ji ber çî? Ku şikandina partî, şikandina hikûmeta partî ku cenabê Kak Mesrûr ye ku ev Kurdistane pêşê xistî, ev Belê, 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 kak Kato awa ku cihê serincê be, bara pitirê ya firqasyonên Kurdî di nava Parlemanê Iraqê de endamên fraksiyonên Kurdistanê ji bilî yeketiyê gelek bi metirsîdar dizanîn ev xale bête derbaskirin. Heta digotê em nizanîn em ê tûşê şûkê bûn, em nizanîn ça ev xale ser yeketiyê derbas bû. Û ev şeve jî beriya kêmtir demijimêrekê an pêtir yeketî wekû qumbeleke tewqîtkirî yekser ev madde ev birge bû maddeyê 14 derbas kir tu zanî ji aliyên şîa hene piraniya siyasî pêk tîn nava parlemanî êdî hate derbaskirin û bêguman behs jî kir. Heta navê yeketiyê jî de bêguman nerazîbûn li dijî vê yekê hebûye. Li dijî ku teamulkirina Bexda bi awayekî rastexwe di gel herêman hebûye anku parêzgehên herêmê. Gelo tu vê siyasetê û vê weke çi pilangêrî be çi pîlangêrî be her kesek çawa behs dike tu vê bizza bi dijî kê dibînî bû yeketiye vekir? Ayet fiilen berjewendiyê de ye yan dijî aliyeke yan dijî şexsekê ye yan înadeke siyasî ye xerezeke siyasî ye çi mesele? Min serekiyê got kake kar çavbara nagirin ku ev bûce gehiştiba destê hikûmeta Herêma Kurdistanê Kurdistan Herêma Kurdistanê da pêngavê gelek dirêj havêjitin. Ew da xelkê Kurdistanê da gelek gelek yanî tu nizanî da çil Kurdistanê êtin. Eve çavbara nagirin. Ev çend kesêt nahez ma kî ye Yekêtî? Berhem Salih e, Bavil e, Qubad e, yê dîn e, kî ne? Eve ne ev ê di van xita û van ewîdiya deynin û dizanin jî ku ev bûce derbas biba wekû têgehiştina navbeyna kutle û hizbêt siyasî û li gel Herêma Kurdistanê da bite bûcekî gote te yanî mêjûwî û eve 20 sal e ku Herêma Kurdistanê bûcek wisa newergirtibî da hawlatiyê me da gelek gelek wez'ê wî yê madî yê ewîdî da hemî da gelek pêşkevitin. Ev ê tenê dizanin ku ev bûce hatiba û hikûmeta Kak Mesrûrî ku serperiştî kiriba ser vê bûce bû miletê Herêma Kurdistanê ewan dizanî ku bû hilbijardinê dahatî yê Herêma Kurdistanê yê perlemanê hîç deng netînadin eve jî wekî dibêjin êk ji sebebêt reîsî vî ya duwê jî Ev ê tenê ne evrûk e kak hekar. Yanî min heta roja berî çend mangeka min el mu'temera mêrî ez rabîm ser xwe min pisyar kiriş cenabê kak Mesrûrî min gotê aye ev pê têgehandina te li gel hikmeta Bexda te çi zemanat hene qesda min çi bî zemanat aye hîn hemî ke ew hizbêt kurdî jî li gel me Ev ê dihî ku dijî we rawestan çûne lay Îtar Tensîqî dijî eva Kurd û Sunne û Muqteday sekinîn. Ew jî li gel we ne an ne? Eve bî meqseda min. Û fi'len ev rûke jehra xwe havêtin. Ev madda henê dê gelek zerarê li Kurdistanê kir. Bêje ji ber çî? Çunku ez ev madde mena wê çi ye? Maddahe dibêjitin Sibehî perlemantarek rabit derkevit ezmanê xwe dirêj kir, dê şên boca Kurdistanê biseknînin an jî dê şên boca Hevlêrê û Dihukê hemiyê bikin teslîmî Silêmaniyê bikin. Eve zor xeter bî. Hîç Belê belê kay Kato ewa ku cihê serinca nava parlemanê gelo kî digel vê yekê bû. Helbet berî çandekê mêvanekê min hebû ew serok frasyon bû endamê lîjna darayê bû gelek eşkera li vêrê bersiva min da. Gelo kî digel e? Ew dibêje komeke parlemantaran ku endamê Lîjna Darayîne girêdayê Esaîb Ehlul Heq in ewî yê gotî zanyarî ev e. Dibêje jî û hind aliyên Kurdan jî digelûyîne ew cêbecêgerên pîlana welateke eqlîmî ne ku ev welata hewl dide pirsgirêk û arîşa navbeyna rêkeftinên siyasiyên Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Îraqê dirust bike. Ev rêkeftine bi tu awayekê neçîte ser bi vî awayê pîlan rêştî jehrawî Bêguman qumbelên tewqîtkirî di nava van madan de ne rehendekê yasayî jî wergirît, êdî rewş bi vî awayî bît. Kewata tu vê pêşveçûnê çawa dibînî gelo? Ta çend destê welatên derdor anku welatên xwedî berjewendî li Iraqê di vê vê pirsê de hebûye? Ê hebî, hebî ez nabêjim te ne û ji berî çend rojeka. Êk ji wana derket ji bernamekê li televîzyonê de li gel Ehmed Mulla Talalî gotî ez li Îranê bîm, Tehranê û min çend çavpêketinê siyasî kirin negot li gel kê rînişt. Her wesa yekîtî gel Îranê belê pisyar eve ye ka kekar. Em dizanîn evê dikot lijna malî de tabiî Esayb Ehlil Heq in, keyf bi Kurdistanê naên, Belê aya te çi ye Kurd biçitin vê madey teslîmî neyarê te bikit biştê kerem ke vê jî îzafe bike. Dîsa vedê zivrî nebe em gazindê ji wana nakîn em gazindê aya bo çî salê rabirdûy da da êdî fraksiyona Kurdistanî pêk ve daçit an da pêk ve derkevin an da pêk ve dengdanê kin. Evroke wextê dibînin em çe parçe parçe ne, tebîî dê eve bit wez'ê me, mixabin. Belê belê kay Kato yanî yanî çima dê nebûn gelo nîqaş ser bête kirin eve erqamê reqemê di ber destên min heye reqem bo Heşda Şe'bî sê trilyon 753 milyar û 730 milyon dînar yê tatke terxankirin. Û Heşda Şe'bî jî bêguman tu dizanî jî ki li 238,075 kesan pêk tê. 11 milyon dolar weke qers li banqên biyanî bo Heşda Şe'bî dêne terxankirin. Bo hêza pêşmerge çi hatiye terxankirin gelo? 228 milyar dînar tinê hatiye terxankirin. Hêza pêşmerge hejmaran bi 120 hezarê yê wî dikirî û bi tu awayekê çek nabît bo hêza pêşmerge pê tekerîn. Demekê de bo hêza Heşda Şe'bî kirîna çek û teqemeniyan bayê 164 milyar û 300 milyon dînaran û ji bilî bêguman Heşda Şe'bî jî tu zanî li gomeke grûpan pêk tê û ev grûpe çawa ne, çawa bi serê xwe diteqînin, dipeqînin. Yanî hîç madekê di yê destûrî nebû nîqaşê li ser bikin gelo bi tenê li ser hendê bît û desthilatên hikûmeta herêmê kêm bike yo teamul gel parêzgeha te bête kirin. Ji xwe pêştir jî hikûmeta Herêma Kurdistanê la merkeziya îbdarî dabû Silêmaniyê. Banqêtan hemî dema xalî bûn. Û komeke rojnamevanê binkolkarên Silêmaniyê jî digotin bi eşkera, bi erqam, bi eşxas ka gel û destê kê di gumirga û birina dahatê wan de heye. Ey bo ev e. Yanî ev e ev e zanyarî na pêwîst e bêjîn. Bira diyar e ka kekar hemî miletê Kurdistanê zanitin ku peywendiyêt Yekêtî li gel Îranê çi ne. Em hemî vî tiştî dizanîn. Bila peywendî li gel wan hebit. Me jî peywendiyê te gel Îranê ew muşkîle nîne. Bes ne dijî miletê te. Yanî tu sehkê ji sala 2018 were. Karîseta Kerkîkê ew sebeb bî. Dîv da ew muşkîlê dî bû me dirist kirin. Xwe dikêşin ji hikûmetê. Çin şikayetê li mehkema federalî dikin li Herêma Kurdistanê, Perlemana Kurdistanê ne destûrî ye. Hemî şiyanê dixwe Evî wextî dê borînin bo dijî Kurdistanê wekî te gotî şîna rînin xwarê çimku eve heqekî distûrî ye. Tu bo çî perlemantara tu telbijêrî da wextê çi te di perlemanê de da ewî diya heqê te wergiritin bi xwe hindî bişêt heqî wergiritin ew tu dê carekdî dengê xwe diyê wekî li vêrê kongresa Emrîkî her kongresmanek dê çitin Hindî bişêtin dê bû dengdarêt xwe ka çi jê teleb kirîne bişêtin wergirit ji hikmetê. Evê tenê dijî hemî tiştekî ye bo mesleheta hewlatiyê Kurdistanê evroke xwe kirine şêr di serê me de ku ewana divêtin bo hewlatiya pa wekî dibêjin mûçêt evêt direng bîn li gel ewî diye çi dibêjinê Bo mazifa deh sedê bidine wan, belê sehkê partî teleba 12 sedê kirî, ewana deh sedê kirî. Eve hemî ew e ku bes bo şikandina pêşkeftinê Serok Wezîranî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê di nav dinyayê de ku ev xelk e û ev dinya ye hemî ku pê diaxivin çavbara nagirin û dîsa li ber çavê miletê Kurd dê zor şikandinekê înin Belê eve axir kelîmeya min hişyar bin ku eve luxmekî gelek mezin bî, çi ca ji bîra min naçe, carekê ke Emerîkî wekî me ders dixwandî gotî çi car li qesa if nebûrin yanî heker heker te navbeyna xwe êkê de te tiştek nivîsî nebêje herfa if çi nîne ew îfe îhtîmal e sobehî bû te gelek muşkîla dirist bikitin yanî herfek çêd bitin. Wextê di van qerara de, di van madda de dê bûte gele îşkaliyata dirist kitin. Eve jî dimînitin ser cemaetê me û perlemantarê me. Belê min ez hîvîdar im yanî ez piştrast im ku serokwezîran vê muşkîlê çareser bikitin û ev muşkîle hel bibin bo welatê bo Herêma Kurdistanê bo hawlatiyê me jiyanekî xweş û dirust bibûn. Belê kak Kato tu pêtir dizanî ji ber ku pêşê jî te nav siyasetê de şûl kiriye. Kurdan sed salên derbasbûyî hemû xebat û qurbanîdana Kurdan bû destkeftên wan bû ji ber ku pirsa Kurdan li Iraqê pirseke mezhebî nîne, şîe ne sunne ne gelo Pirsa axê ye tu kurdî nasname ye, cografya te ye, hey dîroka te ye, hey zimanê te yê cuda ye, her tiştekê te yê cuda ye. Ser vî esasî tu yê hatike tepeserkirin, ji nav birin, cînosayed kirin. Salên 45an, 58an, wela salên hefteyan rêkeftina yazdeh Adarê heta dîmayekê berdewam rêkeftin hebûne, dijberên kurdan ev rêkeftina pêşêl kirine. Eger serkirdayetiya şoreşa kurdan bo nimûne salên şêstan Pabendî kumeke biryaran bane ev xebata xir pêwîst nebû teamula parêzgehan hingî tate kirin. Her tiştekê jî dabû bide. Hukmê zatî hebû bi nimûne tu zanî eger hukmê zatî kurd pabendî wan hemû mafên rûkeşî hebane ku niha dibe dibe hind alî vê yekê jî carekê dî dubare bikin ev hemû qurbanîdane nedibû. Kewata gelo di çarçovê vê hemî qurbanîdanê de niha mafên kurdan hatine tesbîtkirin. Di çarçovê destûrê Iraqê de rêkeftinên siyasî hene, heybeta Kurdan heye, muesesatên Kurdan heye, peywendiyên Kurdan heye. Taqe di destê Kurdan heye. Şîna ev taqe bi Kurdan bîte qumbele Kurd nava axa xwe de dertînin difirûşin. Xêr û bereket e bo we. Netîcê vê pêşveçûna Kurdistanê tu zanî ev e ye. Û pêşveçûna Kurdistanê li çav deverên Iraqê çawa ye? Kewata aliyekî siyasî ku di rabirdû de Ereq bo vê yekê rêştibî niha diçît Van luxmên tewqîtkiriyên metirsîdar bo berjewendî mafên destûrî û yasayiyên xelkê xwe danît, gelo ma ev xwe jî dê qazanceke dît nate? Belê ew dê qazanceke bo wan kesa ev ê gotînê herewe bike. Ew bûyî ne xem e. Bûyî mesleheta xwe deyn te ser van hemî qurbaniyê te gotîn kak Hekar bi sedana sala Kurda dayî ev xwîna henê riştî ser vî xakê û ev zehmeta me hemiya birî û kes nîne ji malê me du sê şehîd û deh şehîd hindeka dayîn bo vê rojê ku biçîkê me, zarokê me û dumahîkê ew xewne hate pêş û me wekî dibêjin herêmek hebî, perlemantarê xwe me hebîn, hikûmeta xwe me hey, em wekî dibêjin dinyayê xelk û Dinya îhtîram û teqdîrê twê dibînî serokwezîranê maxtî hemî serokê dinyayê û rêz û îhtîramê li wan digirin. Eve xewn bî bo me hemiya. Belê heker evê tosa di nav me de bin wekî dibêjin bedaxewe, wekî dibêjin mixabin ku evê tenê rawestayne bo her pêşkeftinekê miletê me pêş bikevitin. Kay Kato, min pisyarek întîfastan berkir ku ew jî yekê ji kesayetiyên opozisyonê bû. Ez dê wê pisyarê li te jî kem, dibe tu kesayetiyekê opozisyonê Kurd bî, serdemê opozisyona Iraqê bîra te tê tê. Gelo hingî jî tu dizanî jî Serok Barzanî digel wexerkirî Mam Celal ewan çawa bi hev re şer bo berjewendiyên Kurda dikirin. Di çarçovê nivîsîna destûrî de, civata hukmî de, beriya hingê bîra te tê tê civîna opozisyona Iraqê li Salaheddîn dema birêve çûyî. Dema Serok Barzanî serperiştî kirî şûnda serperiştîkirina opozisyonê bi awayekî rasteoxwe radestî Mam Celal kir û bi hev re tu zanî wan bi xwe jî nakokiyên siyasî dibe hebin gelê caran. Lê ser mafên destûrî û ser mafên xelkê Kurdistanê li Bexda şerê wan çawa germ bû. Dînata eker koçkirdû Mam Celal di sahê de ba di qadê de ba gel û da destkariya mafên destûrî ji aliyê partiya ve hêne kirin li Bexda bi vî awayê Herêma Kurdistanê bihête desthilatê nê bihêne kêmkirin û tu zanî jî Bexda çawa teamulê dike. Te bi xwe jî dibînî bo nimûne derencamê siyaseta şazdehî Oktoberê fermo li Kerkûkê çi bi serê xelkê Kurd tê cotyarê wan. Nexêr kake kar ez şahidek bîm yanî ez li gel wan bawer bike yanî Wextê em li Mu'temera London bawer bike carekê em hatîn bo nan xwarinê em li ser mêzê bîn Mam Celal rehmet bi tat rîniştexwarê rex min ve rîniştexwarê hindek rîniştibîn gotê fermo gotê ne min întizarî cenabî serok im. Ew wexte ev îhtîrame hebî kake kar. Rast e aydolojî Fikra min gel fikra te dê xelet bit belê her duka yanî sehkire yanî bo miletê Kurd dê şên çi bînin. Her duka şer dikirin Mam Celalî li Bexda. Serokî li Kurdistanê û wesa pirêve dibirin. Bes sehkê kengî wez'ê Herêma Kurdistanê aloz bî. Piştî Mam Celal emrê Xwedê kirî. Mixabin kete destê berhemekê de û kete destê yê dî de ku ev rûke yanî hîç hurmet û îhtîram û ew nehêlan bo me tu ev rûke tu destat qutî di nav perlemanê de û tu tu dengê xwe bilind dikî bo çi keyfa te bo çi hatiye? Keyfa te hat ku tu Herêma Kurdistanê hesab bikî parêzgehekê ku sibehî Serokwezîranê Bexda teamilê li gel te bike dike parêzgeh, eve ye keyfa te? Zor nexweş bî bi rastî min ew dît mixabin ku ez bibînim evroke perlemantarê Kurd di perlemana Bexda de desta lê lêqutînê bikitin ku ev madda 14 dijî Herêma Kurdistanê deng ser dan. Belê belê kak Kato Kato Sadullah çavdêrê siyasî li Washington gelê spas kak Kato.